Nûçegihanê Rûdawê Eyûb Nisrî dê li gel me bît. Eyûb dema te baş be bawerim yek ji wan kesên ku hatine radestkirin rizgar bûye dê gihîte Dihûkê. Malbatên wan pişte diyar e diyar dibin. Gihiştiye yan ne kî ye zanyariyan ji ser bide me. Belê hewar, yek ji wan ku Diyar Elî Revo ye ji dayikbûyê sala 2003 ye nûke gehişte Şarya ev e ku her du destê xwe jî ji dest dayne ku li wê derê henî birîndar bûye birîn birîn li ser destê wî diyar in. Herwesa Osman Xêro ku xelkê Werdiyê ye ew çûye Şingalê ew nihat rê daye. Ka em biçîne dev Diyar ka em ka dêşên gelaxê Diyar tu bi xêr hatî. Ku em bêje çend keyfa te hat? Gelek gelek. Keyfa te hat? Erê. Ka me bêje te pitir bîriya kê dikir? Hemû. Te bîriya hemû dikir? Erê. Niha te hemî dîtin tu hemû nas dikî? Tu hemû nas dikî? Erê. Baş, bi xêr hatî ser çava. Ser sirê. Gelek xêr ser çava. Belê. Dayê ka mamê wî ka tu me bêje çend keyfa we hat ku ev roke diyar hat. Em gelekê kêf xweş bûn em ewel şî xêra hatina qenatê we dikin û em memnûnê we ne wextêka we ev zehmet kêşayê û hûn jî hatîne vir hazir bûyîn û me ji Xwedê û Tawisî Melek qebûl e û mala Xwedê û Tawisî Melek ava û heçî kesêke karîbê harîkariya me kirî û wextê heke diyar beyîn bûyî û cemaetê texsîr nekir çi yanî ti cahî vebê yanî. Mala wî xelkê ku çûne ne? Malbata wî hemî ketibûn destê DAIŞ de. Çend mane çend? Malbata wî 18 kes bûn. Em sê bira bûn, em li gel bavê xwe bûn, bi aîletê xwe ve, bi dayika xwe ve, bi xwişkê xwe ve em 18 kes bûn. Ez wî wextî ne li mal bûm, ez li Mesîfê Selahedîn bûm, ez şixulkar bûm. Her hevdê dî kes sê dî hat negirtin ji malê. Derek nema ez berê xwe bidimê de, bes Xwedê tesahilî kir û ferecêt xêrê vekirin, xwîşkêd me hatin û dûra aîlê me hat û û biraziyeke me hat û dûra di birazîd min dîtir ji Baxûz hatin û û elhemdulillah ji Xwedê mala Xwedê ava yanî niha teqrîben çar pênc. Bêjim dayik û bavê tu jî hêşta mane. Bavê wî me li meqbera Koço vêşar serê wey sax. Cenazeyê wî ji me re hate ji Tibbil Edlî li Bexdayê û dayika wî wa mayî û xwîşkeke wî ji wî mêstir ew jî maye. Dayik û xwişka wî hêşta diyar nîne. Diyar nîne bi Xwedê em hî. Û çendê xwişk û birayê wî hatîne? Xwişk û birayê wî du xwişkên wî hatîne û elhemdulillah ji Xwedê mala Xwedê ava sê bira bûn bi diyar re ew jî her sê mewcûd bûn û mala Xwedê hezar car. Û niha dê li Şarya jî, mala we li Şarya ye. Mala me li Şarya ye û Cem te ye? Li def min in, ez mamê wan im, heta zî sax im. Yek qetre xwînê laşê min heye ez ê wan xwedan bikim û zê ser serê xwe bikim û zê zarok xwe çêtir kêr bi. Destê te xweş. Ser serê min. Gelekê bi xêr. Ser çavê min ezîz. Belê hewar, kes û karê wan hatîne fêrê ku pêşwaziya wa dikin. Ê dema hatîn jî weke gelek ji rê û rismên dî bi keyfxweşî her çende her rondik jî têne rondikê wan jî têne xarê ku ji ber ku hêşta gelek ji kes û karê wan mane. Yanî hem rondikin xweşiyê û hem yên bîrhatina Ew kesê mayî nûke pêşwazî lê hate kirin li derwazê komalgeha Şarya û êdî dê hête veguhastin bo nav komalgehê de ku ew xwişk û birayê wî jî ew ê rizgar bûn li def mamê wî ne dê li def mamê xwe êdî jiyana xwe derbas ket. Baş e. Zor spas bo te. Hevkarê me Eyûb Nisrî tu li gel me bûyî.